Êdî em mêze dikin rewşa tenduristiya Heval Nasir ketiye xeteriyê û li her halî de zorê dikişîne. Her çiqa moralê wî xurt be jî ama tenduristî li alê dil de, rîtma dil de piskirêk dijî, li alê serêşiya xwe de piskirêk dêşî dijî û li alê zextê wî de piskirêk heye. Alê xewrê de piskirêk heye. Yanî artık heya şeveqê xew nake. Piranî bi şev nikare razê ji ber ku êşa serê wî pir zêde ye û li ser vê esasê jî şeveqa jî alê zextê wî nake de piskirêk heye nikare heya nîvro piştî nîvro nikare zaten laşê xwe bişxulîne û ev jî diyar dike ku li her alî de êdî rewşa Hevalê me ketiye xeteriyê vê alî de mirov dikare wisa bêje. Ev îrada va hevala berxwedana va hevala mirov silav dike û îro li girtîgeha bigire li her alî de çalakiyê berxwedana greva birçîbûnê berdewam dikin. Rewşa hemû hevalê me 7000 Hevalê me îro li xeteriyê de ye. Em dixwazin bengawaziya xwe wisa bikin, êdî ji bo ku rojekî dereng nebe, her kes gele be herke kolana berxwedanê mezin bike, ji ber ku heya ku tecrîd neşkê ev berxwedana va hevala berdewam bike. Heval her alî de biryar in, biryara wa diyar e, çi bibe bira bibe. Ê li Biryara xwe xwedî dertên bi îradayekî mezin xwedî dertên. Ê me jî gele em ev îrada wa hevala daniye holê bi vî îradê li dora va hevalê xwe xelekekî çêkin heya ku tecrîta Îmrali bişkê em dengê xwe bigihîjin hemû kolana berxwedana xwe mezin bikin û daxwazê va hevalê xwe heval Leyla û heval Nasir û hemû hevalê ku li girtîgehê yekemîn rojiya mirinê dest pê kirine, 15 hevalê me, em berxwedana waneka li her alî xwedî derên û li dora waneka xelekekî li dora daxwazê wa çê bikin û dengê xwe bigihîjin Îmralê heya ku tecrîd li ser Rêberê Rêber Apo nêşikandin mutleqa gele Her kes dengê va hevala re dengê xwe bike yek û li her qadî jî xwedî derê.